Di serî de ji bo pêşniyar û nêrînê Rêbertî ji ber ku gelê Kurd demeke dirêj e di nav zulmekî mezin de tê jiyankirin, bi taybet ji destê desthilatdariya û sîstema dewletnetew êş û azarê giran kişandine. Ji bo wê jî dema ku Rêber Apo dibêje gereke em konfederalîzma jin esas bigirin û ava bikin, ji wê baweriyê tê ku êşa jin, zehmetiyê jinan Bê ku em bigirin dest netewa Kurd an Ereb an jinekî Suryan. Jin bi hev re wek yek netew gereke yekîtiya xwe çêbike, hevgirtina xwe çêbike, saziyê xwe bidine avakirin û bi hev re bikaribin sîstemekî hevgirtî bidine avakirin, enceq bikaribe li hemberî sîstema mêrperest, sîstema olperest, sîstema em bêjin netewperest ya ku bi salan e ji bo civakê bi taybet ji bo jinan dagirkerî daye meşandin, qetilkirin daye meşandin, kuştin daye meşandin. Ji bo wê dema Ku jin yekîtiya xwe, hevgirtina xwe çê bike û di jiyanekî aram de wek hev de jiyan bike enceq bi sîstema konfederalîzma demokratîk ya ku bi pêşengtiya jina azad tê avakirin. Ji bo wê em dibînin gelkî girîng e çareseriya pirsgirêkên civakî ye, çareseriya pirsgirêkên aloziyên siyasî ye, pirsgirêkên civakî ye. Ji bo wê jî yanî konfederalîzma demokratîk sîstemekî ku jin bi îradeya xwe, bi hebûna xwe, bi îmkaniyat û derfetê xwe xwe birêve bibe û bikaribe pêşengtiya him cinsê xwe bike, hebûna xwe bike, her wiha bikaribe pêşengtiya civakekê xwe û civaka azad bikaribe pêşengtiya wê bike. Ji bo wê konfederalîzm ew e ku em bi çi netewî bin, em bi kîjan zimanî bin, bi kîjan olî bin, bi kîjan erdnîgariyê de bin, em wekê jin hevgirtina xwe çêbikin, yekîtiya xwe çêbikin û tifaqa xwe bidine çêkirin. Bi wê sîstemê wê jin bikaribe Rastî jî bê kar bi pêşengtiya civaka azad wê pêşengtiyê bikire. Yanî dema ku civakekî azad be, civakekî ku bi xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe, ew civak wê bin desthilatdariyê de, sîstema desthilatdariyê de ya ku li ser civakê hebûna civakê tune kiriye, li ser ferd xwe daye jiyankirin, îmkaniyat, azadî, Em bêjin her tim mutleq daye ferd, daye şexsekî. Ji bo wê jî dema ku civak bi hev re bikaribê hêza xwe bike yek wê li hemberî desthilatdarî jê wê werê seknandin, wê qebûl neke ku te'darî û em bêjin zilmek li ser civakekî werê kirin li hemberî azadiya civakekî. Civak bi hev re azad dibe. Ji bo wê Rêber Apo tekez dike ji bo civakekî azad konfederalîzma azad esas e. Ji bo wê yanî dema ku ew tifaqa civakê bi hevdû re werê çêkirin, Wê civak li hemberî civakeke din yan jî netewek li hemberî netewekî wê qirkirinê, tunekirinê, em bêjin asîmlekirinê wê nedê meşandin. Wê berovajiyê wê ez çi ji bo xwe dixwazim, ji bo netewa xwe dixwazim, netewê kêlekê min jî ê bi min re jiyan dike, ê ku bi me re dîrokekî mezin bi hev re dirêj heye, ew dîroka em bêjin bi bi aramî, bi demokratî bi hev re jiyan kirê, dikarê xwe careke dî nûjen bike li ser vê erdnîgariya nuh, wê bikaribe mayînde jî bimîne. Ku tifaqa wê civakê jî bi hev re be. Dîsa wek destpêkê jî me da diyarkirin, ew civaka ku pêşengtiya jina azad, ferdê azad û di civakekî azad de bikaribe jiyan bike. Em di di civaka azad de, civaka konfederalîst de çi çawa tê jiyankirin ku her ferdekî ji bo civakê û civak ji bo ferd, em bi hev re bikaribin pirsgerekên xwe, qerarên xwe, biryarên xwe, em bêjin zehmetiyên jiyanê, şer û pevçûna tê çêkirin, Parastina xwe, hêza xwe bikine yek, wê ew civak wê bikaribe, rastî jî wê ji bo çarenûsa xwe, ji bo pêşeroja xwe jî wê kedekî mezin bide. Wê civakekî li ser kedê were avakirin, li ser hevgirtinê were avakirin, li ser hezkirinê û li ser baweriyê were avakirin. Ne civakekî li ser keda civakê din xwe bide jiyankirin yan jî li ser bercewendiyên xwe bigire esas û bercewendiyê civakê dî tune bike. Civaka konfederalist ew civaka ku yek em bêjin, Yek e, hevgirtî ye û nikare ti carê desthilatdarî bikaribe wan ji hevdu parçe bike. Bi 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 hev re fikirandin, bi hev re parastin, bi hev re aborî meşandin, bi hev re em bêjin jiyana xwe berdewamkirin û bi hev re pêşeroja xwe diyarkirin, bargerakirin ev hemî jî bi hev re em bêjin dikare ku em bêjin di civakekî reng rengereng de, civakekî hevgirtî de wê xwe bide jiyankirin. Yanî di netewperestiyê de yanî ew sîstemên heyîn yê ku xwe li ser vê netewperestiyê xwe dane jiyankirin her tim kuştin, talankirin, qetilkirin li ser. Netewên bi xwe re yê bi xwe re hatine jiyankirin her tim xwe li ser wê dane jiyankirin. Em bigirin dest li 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 Tirkiyeyê çawa qetil'amê mezin li ser Ermena hatine meşandin, qetil'amê mezin li ser Aşûriyê hatine meşandin, qetil'amê mezin li ser gelê Kurd hatiye meşandin û bi sedsala vê zihniyetê didê meşandin lê bi xwe re aramî neda çêkirin. Bi xwe re em bêjin qebûlkirina gelan hev re nehata çêkirin. Bi hev re em bêjin her tim sîstema yek reng hate pêşxistin. Bi xwe re şer û pevçûn û tunekirina gelan lê ew gel ne tune bû, doza wî gelî tune nebû û her tim yanî bi xwe re salên dirêj ji ji kuştinê, salên dirêj ji xwînê, salên dirêj ji em bêjin hişmendiya ku înkarê li ser înkarê xwe daye jiyankirin. Ji bo wê berovajiyê vê dema ku ol û netewên heyîn hevdû qebûl bikin, bi hev re wek taybetmendiyê her netewekî, her olekî, her ayînekî, her çandekî taybetmendiya xwe qebûl bike, bi yê din re bide qebûlkirin û her wiha qebûlkirina netewên derdora xwe qebûl bike wek hebûnekî heyî, ew hebûn ti cara hebûna gelê Turk wê ji bo gelê Turk nebe yanî her netewekî neteweya din tune nake ji bo wê jî Gelê Kurd ne metirsiye ji bo gelê Turk, gelê Turk ne metirsiye ji bo gelên Ereb. Ev mozaîka ku li ser erdnîgariya Rojhilata Navîn û bi taybet li Kurdistanê enceq bi bi sîstemekî ku levhatiye dîsa dibêjim ya hevgirtî ya ku em bêjin di hevdûqebûlkirin bi hev re jiyankirin bi hev re pêşerojekî nuh bi hev re îsbatkirin wê didê diyarkirin. Ji bo wê yanî hemê netew dema hevdû qebûl bikin Netewa min netewa dî xira nake yan jî tune nake. Nete ola min ola dî tune nake. Her her rengekî, her olekî, her çandekî dewlemendiyeke ji bo vê axê. Dema ku em li vî rengî binerin em ê ewqasî bi hezkirin bi hev re jiyan bikin. Lê belê ez bêjim netewa min tenê heye û dîrok ya min e û pêşeroj ya min e û ez tenê heme bi xwe re ew hişmendiya Yek reng bi xwe re kuştin û qetilkirin û şerê demdirêj û salên dirêj bi xwe re anîne. Ji bo wê ji bo ku em bikaribin ji vê em bêjin tecrîbeya xwe, vê ezmûna salên dirêj, sedsalên ku bi xwînê hatiye avakirin, em rê pîştiya wê bigirin enceq bi azadiya û bi hebûna pêkhate bi hev re bikaribin jiyan bikin, bikaribin pêşerojeke nuh ji xwe re diyar bikin û hevdu qebûl bikin. Di nav qebûlkirinê de Bi hişmendiya em bêjin gel bi hev re dikarê jiyan bike ji ber ku bi dîrokê de van gela bi hev re parastin kiriye bi hev re em bêjin şaristanî daye avakirin, şaristaniya demokratîk, şaristaniya em bêjin bi bi heme bermahiyên heyîn em bêjin ew encamê an jî keda bi gel van gelan hatiye avakirin. û bi şerên ku li ser wan dane israrkirin ji bo wê jî yanî dîrok dagirtiye bi bi dîmenên êşê û bi dîmenên kêfxweşî û serkeftinê û em bêjin şaristaniyê ji bo wê ji bo ku em bikaribin ji wê şaristanî sûd wergirin em gereke hevdû qebûl bikin û ev pêkhate bi hev re dikare jiyan bike. Zimanê kurdî ew qasî zengîn e qasî wê zimanê erebî jî zengîn e. Çandek e, hebûnek e. Zimanê suryanî eynî kezalik e yanî hebûnek e ew jî dîrokek e. Ew jî em bêjin mîrasekî gelekî ye. Ji bo wê hevqebûlkirin dikare yanî em hevdu tune nekin. Yanî em ê çima hevdu tune bikin ji bo ku em bikaribin jiyan bikin. Lê belê em dikarin bi hev re jiyan bikin. Wek çawa ev erdnîgarî he zengîn e bi pêkhateyên xwe, zengîn e bi hebûna xwe, zengîn e bi olên xwe, dikare bi hev re jî dîrokekî û pêşerojekî zengîn jî berdewam bike. Rast e ji xwe ew me got pirrengiya heyîn, hebûna heyî, hevdu qebûlkirin wê bikaribe jiyanekî aram. Ev nimûne li Bakur Rojhilatê Sûrî hatiye jiyankirin. Ev 13 salê vê şoreşê dema ku di Sûrî de raperînek, serhildanek, hebûnekî gel ji bo guhertina sîstema heyî, sîstema Be'es û sîstema ku ser înkarê hatiye avakirin, gelê Sûrî her kesek dakete qada û xweste ku ev pergal were guhertin. Ji bo wê lêbelê ev xwestekên gelê Sûrî nehate pêkanîn ji ber ku alternatîfa rast nebû. Lêbelê li Rojavayê Kurdistanê pêşengtiya jina Kurd, em bêjin ey ku fikr û felsefa Rêber Apo nas kirî, karîbû ku alternatîfekî rastî jî gor gelên Sûrî hilbijêrê. Ew jî alternatîfa em bêjin netewa demokratîk, pîvanên azadiya jin, azadiya civakê, azadiya xwezayê bi hev re yanî şoreşek di hundirê xwe de bi dehê şoreşa da jiyan kirin. Ev tecrûbe gelê Kurd qebûl kir, gelê Sûriyan di nav xwe de hewan, gelên Ereb nav xwe de hewan, her pêkhateyî dema ku ev sîstem nas kir, ev sîstem got ev sîstem ya min e û ji bo min e, ji bo pêşeroja min e. Ji bo wê him qebûl kir him jî jê ne dûr bû. Ji ber ku van 13 sala de ji avakirina komîna bigire, meclisa bigire, Ji saziyên rêvebiriya xweser bigire, hem hevserokatî wek her du cins bi hev re rêvebertî dana meşandin. Her wiha em bêjin di hemû meclisa û berlemanên hatine avakirin, meclisên zagonsazên hatine avakirin, hemû nisbeya jin nîvî jin nîvî zilam hatiye esasgirtin. Rêvebirtiya jin di hemû saziya de hatiye esasgirtin. Ev hemê jî tecrîbeyê li ser erdê hate pêkanîn. Di wir de dema te derbasî sazîkê rêvebiriya xweser a Bakur Rojhilatê Sûrî dibînê, tu jinekî Kurd dibînê, yekî Ereb dibînê, yekî Suryan dibînê, em bêjin yekî Çerkez dibînê, bi hemû pêkhateyên heyîn û bi hev re rêvebiriya xwe dikin, bi hev re vî welatî birêve dibin, bi hev re şoreşa xwe mezin dikin, bûa xwedî destkeftîkê mezin. Lê belê dema tu Sûrî giştî dinerê, talankirin, koçberî, kuştin, ev hemî jî li ser gelê Sûrî hate meşandin û heta roja îro Ew ew sîstem bêistiqrariya ku li Sûrî hatiye meşandin ji ber ku enternatîfa demokratîk di destê Sûriya de nebûn. A niha dem hatiye ku li Bakur Rojhilatê Sûrî wek tecrîbeyê hatiye jiyankirin bibe nemûnek ji bo giştî Sûrî. Ji bo ku em bikaribin Sûriyekî demokratîk ava bikin em dibêjin berê xwe bidine Bakur Rojhilatê Sûrî bila derbasî Bakur Rojhilatê Sûrî bibin vê sîstemê rasterast bibînin, rasterast tê re jiyan bikin. Çawa bi pêşengtiya jina azad dikare ku civaka xwe birêve bibe. Çawa civa jinekî di nav civaka xwe de, di taxa xwe de, komîna xwe birêve dibe, eynî wê bi di di saziyên rêvebiriya xwe ser, eynî wê di partiyên siyasî de, eynî wê di partiyên civakî de, di hemû warê jiyanê de pêşengtiya jin dide avakirin. Ev tecrîbe jina bi yekîtiyê jinên Kurd û Ereb û Suryan bi hev re ev destkeftî hatine avakirin. Ji bo wê ev destkeftiyê he dikare bibe malê hemî Sûriya, dikare bibe nemûne ku destkeftiyek ji bo hemî Sûriya ku bikaribin vê sîstema xwe nas bikin û tê de jiyan bikin û fêm bikin û li ser erdê bidine pêkanîn. Di wê wextî bi xwe de jî em dibêjin em dikarin di rojhilatekî navîn azad û aram jiyan bikin dema ku em hebûna jinan bi hev re yekîtiya jina çêbikin wek cebhekî xurt bi hev re yekîtiya xwe çêbikin û bikaribin gava pêş de bavêjin. Ji bo wê him tecrîbeye me jiyan kirî him wek felsefeyekî Jiyanî bû hem jî dengvedanekî di cîhanê giştî de da çêkirin. Ew rihê ku li ber xwe dide aniha li Seda Tişrînê, ew rihê ku li ber xwe dide li mewziyên şer de, ew rihên eynî ew rihê ku li hemberî DAIŞ sekinîn û em bêjin serkeftinekî mezin da meşandin. Ew rihê ku em bêjin bi bawerî, baweriya xwe bi kesayeta xwe anî, baweriya xwe bi hebûnên xwe re jiyan dikin anî, baweriya xwe bi pêkhateya anî, baweriya xwe bi baweriyên ku ev gel wê baweriyê jiyan dikin, Bi rêz û bi îhtîram hate girtin, kesekî hevdû neda kuştin. Kesekî li hemberî li hemberî Kurd û Ereba qetil'am nehatine çêkirin. Li herêma me de ew qetil'amê ku li hemberî Elewî û Sunniya niha dixwazin bidine çêkirin li Sûriyê de, li hemberî em bêjin Durziya de şerên mezin hatine çêkirin, qetil'amê ser we hatine çêkirin, li hemberî hişmendiya ku ji derveyî hişmendiya we Em bêjin şerên mezin hevdû dane çêkir, ew şerê îqtîdarê bûn, ne şerê avakirinê bûn. Ji bo wê em niha tecrîbeya me ye ku li ser axa Bakur Rojhilatê Sûrî, tecrîbe ku rasterast me jiyan kir, konfederalîzma hatiye avakirin, bi gel bi hev re him xweseriya her pêkhateyê hatiye esas girtin, ew xweseriya gelê Sûriyan xweseriya xwe parastine. Çawa saziyên Kurd hene, saziyên Suryanî hene, çawa em bêjin rêxistinên jinê Suryanî hene, rêxistinê jinên Kurd hene, jinên Ereb hene, heta rêxistinê bi hev re ew sîwan e ku hevma kom jî bike û bi hev re di nav tensîq û tifaqê de bin ew jî hatine avakirin. Ji bo wê yanî her tim ew ew di şoreşê de em dibêjin bi dehê şoreşa hatiye avakirin, ew baweriya ku hatiye avakirin, ew destkeftiyên êdî niha bûne mayînde, êdî em nikarin Ji xeyrî wê bijareyê hilbijêrin, ew bijareya ku jiyanekî azad bi hemû pêkhate, bi hemû renga bi hev re em li Bakur Rojhilatê Sûrî dibînin. Ji bo em me çiqa ev herêm parastiye bi vê sîstemê. Çiqasî ax dihata rizgarkirin, em bêjin gelê me, şervanên me li hemberî DAIŞ, li hemberî sîstema Beis, li hemberî çekdarên ku dewleta Tirk derbasî herêmê me dikirin, qasî parastina xwe dikiran û em bêjin erd dihata rizgarkirin. Kêlekê wê sîstema civakî dihate avakirin, kêlekê wê partiyên siyasî dihatin avakirin, li kêlekê wê sîstema jin dihate avakirin, li kêlekê wê sîstema aborî dihate avakirin, aboriya civakî ya ku bi hev re bikaribin projeyê bidine avakirin, bi hev re pirsgirêkê xwe yê yê aboriyê çareser bikin, pêdiviyê xwe yê jiyanê peyda bikin, pirsgirêkê xwe bi komîteyê silhê re parve bikin û çareser bikin. Ev hemî sîstema heyîn bi saziyên heyîn hate bûne sîstem. Ji bo wê him konfederalîzma demokratîk him netewa demokratîk a ku bi biyûtên xwe giştî re jî hatine avakirin. Ew sîstem bi hev re yanî wek herikbar bû şoreşekî bi hev re dihate meşandin. Ne tenê em bêjin me tenê mijara jin dest girt, mijarên civakê me pişta xwe da yan jî me mijarên leşkerî girt û me mijarên siyasî da alîkî. Ev hemê mijar bi hev re bi rengekî sîstematîk, bi rengekî bi felsefî, bi rengekî civakî, bi rengekî em bêjin bi têkilî û tifaq û bi diplomasî him bi gel re hate parvekirin û him jî bi gelên de hewîrdorê re hatine parvekirin û bi hev re ev şoreş meşaye. Ez dibêjim nimûne Bakur Rojhilatê Sûrî dikare bibe nemûnekî di Rojhilata Navîna Azad de, demokratîk de ku em bixwazin bi aramî jiyan bikin, ancak em bikaribin bi vê projeyê esas bigirin destê xwe de. Em ji niha de heştê Adarê ji bo hemû jinên azadîxwaz wa pîroz dikin. Heştê Adarê roja serhildanên jinan e, roja hevgirtina jina ye, roja ku jin di di em bêjin di şoreşa xwe de israr û di xeta azadiyê de tekoşîne. Ji bo wê jî em dibêjin him di Sûrî de niha şoreşekî mezin li dar e, çiqasî rejîm hatiye rûxandin lê belê hîn avakirina welat û an jî em bêjin sîstema ku ev welat were birêvebirin hîn nehatiye diyarkirin. Ji bo wê şerê ku tê kirin şerê destkeftiyên jin e. Ji bo em bikaribin xwedî li destkeftiyê xwe derbikevin, ji bo ku em bikaribin xwedî li hemî jina derbikevin, Em gereke ji niha de haziriyê xwe ji bo tevlîbûnekî xurt, bi girsayî, bi hestekî mezin, jinên ne tenê jinên Sûrî, jinên di Rojhilata Navîn de bi hev re dakevine qada, dengê xwe bikine yek, ji ber êşa me yek e, xwestekê me hema yek e û em hemê jî ji bo azadiyê û ji bo wekheviya gelan û ji bo ku bikaribin bi pêşerojekî jine azad tê de hebe, hebûnekî jin tê de hebe, em hemû bi hev re wê tekoşînê didine meşandin. Ji bo wê em dibêjin Tekoşîna me berdewam e. Tekoşîna me tekoşînekî pîroz e. Wê serkeftin a jina azadîxwaz bê, jina berxwedêr bê, jina ku di qada tekoşînê de her tim bedel daye û heta niha di di israr e ji bo serkeftina hemû hêviyên xwe, hemû xwestekên xwe. Ji bo wê em dibêjin heştê Adarê li we hemû a pîroz bê.